بله وقتی نوچه کی لزگینم کارن راگینن کو هفسرو که بره یه هدف صلاح‌الدین دمیرتاش سر داخواز خوش بر کو دیا و سادیه دمیرتاش نخواش بو جگرتیگه ادرنه یا تیپا فیب بالافرکی تایبت جبو آمده هات وگو هستن هات آمده صلاح‌الدین دمیرتاش گرزانیارین بر دسمه دمجمرین پشت عصری الگرزانیاریه که چار devdora pencan dalgor zaniyariye şi u haftiyancı haşte var eda Selahattin Demirtaş naha linaxwaşxanaya ki taybet ya Amedeye tevdirin gelek tüntiye evlehil devdori naxwaşxanaya hatine girtin asayişi Amede rennadın ku rojnameger dimenan ji dervayın naxwaşxanaya bigirin her vaha nailin دیسا روزنامه‌گر تکلی ناف نخوشخانه جی ببن نخوشیه دیا دمیرتاش یا سادیه دمیرتاش نخوشین وی کرونیک بون گرزانیارین که مب دست خستن هم جبر نخوشیه گرچه که دیسا هم جبر زاتوره و تنگ نفس و ته او شخوات چند روز بره دیسا جبو نخوشخانه هات بو وگو هستن لی پشتی که روشوی خراب بود دیسا با وای که لازگین سه روز بره او جبو نخوشخانه تایبت هاتیه شاندن و وی هلدابون بن چافدریه هور لگور زانیارین کم بدست خستن لگور سه روز بره روشا سادیه دمیرتاش هیچ باشتره روشا سادیه دمیرتاش هیچ baştire Selahattin Demirtaş iro jibo edirne vere şandın ne şandın arasti tüm malumat ekimen ninelle legor zaniyariye disaku mevdas xısın gor prosedürün fermi egere ku ev pişri hevditine ku diye xora pekani ye biz veral lehnduri nexweşxane jil devdori nexweşxane jî dîsa em dibînin ku rêvebirin DBP Partiya Remen Demokratîk Keskin bayindir ji dur ve ez dibînim dîsa hevşaredarê bere ye Bismillah Orhan Ayaz ez binim hevşaredare ku kayyum hatbu ser ji partiya deme gele kes liverin le polis bitaway re nadin ku ew tekeli nav nexweşxane bibin Selahattin Demirtaş rojnameger ji hemû çapemeniya Amedê em dikarin bêjin ku divê kêliyê dal ber nexweşxaneyê yê rêbê dayîn ew karibin herin hundur yan jî neçin arasî wî derbarê da destê me da tu malumat tune hem li pêşiya nexweşxaneyê hem jî li Çarnıqalê din yên nexweşxaneyê hem jî aliyê cendirmeyan va ji ber ku ew em bêjin Trembelên zırhpoş ye cendirmeyan hem jî asayişa Amedê li viral ber nexweşxaneyên tevdîrê tund girtine Selahattin Demirtaş em çaverêne ku ji vir dîsa were veguhestin li sê ciyê din yê têketin û derketinê yê nexweşxaneyê hene eger ji bo ku bi rojnamegeran ra rûbirû nemîne rojnameger nikarbin dîmenê wî werbigirin eger ku yê di deriyê din ra bêderxistin di vî kêliyê da ji Amedê tişta ku em ê veguhesin ew e di roja sersalê da bavê Selahattin Demirtaş Tahir Demirtaş canê xwe ji dest dabû wî weke protestoyekî daxwaz nekiribû ku bê ji bo rêw resma binaxkirina bavê xwe lê piştî ku diya wî nexweş dikeve ew daxwaz dike ku bê seredana diya xwe bike daxwaza wî tê qebûlkirin îro hatiye Amedê hevserokê berê yê HDP Selahattin Demirtaş di vî kêliyê da li nexweşxaneyekî taybet ya Amedê seredana diya xwe dike yê îro vegere yan jî vegera wî bimîne ji bo sibê yan jî geşedanekî dine yê çi be arastî em nizanin lê li gor zaniyariyên ku me bi destxistin rewşa Sadiye Demirtaş berbibaşiyê ve diçe ew ji ber nexweşîna gurçikan û tenge nefesê û li gel wî ya zatûrê sê roj berê ve wekî lezgîn ji bo vê nexweşxaneyê tê veguhestin dibin çavdêriya hûr dabûn rewşa wî li gor zaniyariyên berdestê me bi berbaşiyê ve diçe Selahattin Demirtaşî di vî kêliyê da li hindurê nexweşxaneyê û seredana xwe didomîne ji partiya demê ya DBP gelek endam û alîgir û dîsa rêvebirên wan partiya di vê kêliyê da li ber nexweşxaneya taybet ya Amedê çaverêne ku bawayekî Selahattin Demirtaş bibînin lê ji dîmenê ku ez bînim hem li pêş nexweşxaneyê hem jî ji hemû deriyên têketinê û derketinê nexweşxanê wisa xuya ku yê bi to awayê rê neyê dayîn em rojnameger jî li vira sekname berdewam e di vî kêliyê da.